Dema we bi xêr temaşevanên hêja. Hûn bi xêr hatin bernameyeke din ya dîroka me. Bernameya me îro bernameyeke taybetî ye li ser Doktor Îsmaîl Beşikçî ye. Îcar kak Malmisanij ew bi xwe çûbû ew dîbû. Îcar bê ku ez têkim detaya mamoste tu bi xêr hatî û te ew dî tu dikarî behsa wê hevdîtina xwe bikî. Mamoste Îsmaîl Beşikçî merivekî gelek hêja ye. Ez sala du hezarê de çûbûm Enqerê min jê re wê demê min gotibû ku ez dixwazim pê re dûr û dirêj bipeyivim. Wê demê niyeta min ew bû ku ez pê re bipeyivim û wê hevpeyivînê bi awakî wek broşur yan jî di kovarekî de biweşînim. Lê firsend çênebû wisa ma. Îsal dîsa min jê re got, min got ez dixwazim bi te re bipeyivim û em ê wê hevpeyivînê di Kurdiyekê de biweşînin. Got baş e, li ser wê ez çûm Enqerê, ew li Enqerê li wir e mala wî. Ez çûm Abdullah Keskîn jî bi me re bû. Du hevalên kameraman Ramazan û Farûq jî hatin. Em di sê Hezîrana 2009 bawî bûn em pire peyvîn. Ez hewce nake zêde dirêj bikim lê mamoste İsmail Beşikçî ne tenê mirovek hêja ye, merivekî gelek meriv dikare bêje merivekî îstîsnayî ye bi rastî. Ew qas îstîsnayî ye ku ji nav milyona Tirk wek Tirkekî derketiye û dema ku hebûna Kurda, hebûna zimanê Kurda li Tirkiyê dihat înkarkirin, qedexe bû. Wî wek merivekî zana, wek em bêjin zanyarekî, alimekî ku li unîversîteyê dixebitî, hember vê înkarê, vê neheqê, vê zulmê derket û got, Li gor îlmê, li gor rastiyê Kurd hene, zimanê wan heye û di vî warî de fikrên xwe nivîsî. Û li ser vê gelek zehmetî dîtin, gelek cara ket hepsê. 17 sal, 17 sala zêdetir di hepsa de jiyana xwe derbas kir. Û îro wexta meriv guhdarîya Îsmaîl Beşîcî dike yan jî nivîsên wî dixwîne, dibîne ku ew hîn jî li ser bîr û baweriyên xwe yên îlmî ne, tiştên ku bawer dike bi wan re ye. Dîsa heq û hiqûqê Kurda, edaleta ku ji bo Kurda jî wek însanên, wek mirovên, wek miletên din ji Kurda re jî lazim e li ser wê bê ku vir de wê de em bêjin çiv bide xwe bi vekirî diparêze. Di vê navê de gelek lîderên Kurda, siyasetmedarên Kurda, kadroyên Kurda hatin û çûn di ji salên 1967 heta îro. Ji wana çi heyf ku gelek ji wana ji îdealên xwe ji doza Kurda dev ji ya berdan ya sekinîn, hin ji wan bûn îtirafçî, hin ji wan bûn merivê dewletê, hineka bi vekirî gotin ku em dixwazin ji Komara Tirkiyeyê re xizmet bikin û a xirabtir gelek ji wana îro gava meriv bi wan re dipeyive ya guhdariya wan dike ya nivîsên wan dixwîne bê ku li xwe mikur werin rastiyê bêjin em bêjin qelsiya xwe bibêjin dibêjin dinya hatiye guhertin êdî îro ne wek berê ye. Dibên em nikarin ew tiştên berê ku dihatin gotin wek welatê Kurdistanê em bêjin ya jî serbixwebûna Kurdan ya dewletek ji bo Kurda ew tiştane dibên îro êdî fantazî ne wext hatiye guhertin birê min ew tiştên berê ne. Di eslê xwe de wext tim tê guhertin yanî guhertin li jiyanê li dinyayê her dem heye ne tenê îro guhertin çêbûye. Guhertin Filozofekî Yunanî Herakleitos 2000. Çend sedsal berê dibêje tiştê ku nayê guhertin tenê guhertin e, pantare ye. Yanî her tişt diguhere. Yanî guhertin îro tenê çênabe. Guhertin do jî hebû, pêr jî hebû, berê wê jî hebû, îro jî heye, sibê jî wê hebe. Guhertin tiştekî din e. Lê guhertin ew e ku meriv ber bi başiyê biguhere. Ez dirêj nekim. Mamoste Îsmaîl Beşikçî îro jî Her çiqas ew bi xwe wek meriv em bêjin wek fîzîkî bejn û bara wî qelafetê wî piçûk e lê meriv wexta nivîsên wî dixwîne wexta guhdariya wî dike wek çiyayekî hîn jî li cihê xwe ye hîn jî li dû li dû rastiyê ye li dû îlmê zanistê ye li dû heq û hiqûqê ye û ji ber vê jî ji bo Heq heq û hiqûqê Kurda têdikoşe, fikrê xwe didomîne. Merivekî nimûne ye. Ez nabêjim çi dibêje, em ê guhdariya wî bikin, em ê baştir bibînin. Baş. Belê temaşevanê ja ev bernameya ku mamoste Mamostan ji amade kiriye em ê bi çend beşa pêşkêşî we bikin. Fermo niha em li beşê pêşî temaşe bikin. Niha em bi sosyologê hêja Îsmaîl Beşikçî re ne. Dema ku pirsa Kurd li Tirkiyê qedexe bû, dema ku hebûna Kurdan jî nedihat qebûlkirin, dema ku bi qanûn û cezayan rê li ber minaqeşeya pirsa Kurd dihat girtin, Îsmaîl Beşikçî zanist kiribû rêber, wek zanayekî bîr û baweriyên xwe û rastî, bêyî ku tawîzî jê bide, bêyî ku gavekî jê paş de bavêje, diparastin. Li hember vê ji ber ku li dijî îdeolojiya resmî nêrînên xwe gotin, mamosta Îsmaîl 17 sal yanî nêzîkî çaryeka emrê xwe di zîndanan de derbas kirin. Ji bona ku em mamosta Îsmaîl ji nêzîktir nas bikin, em ê di vê sohbeta xwe de digel çend pirsan guhdariya wî bikin. Tu bi xêr hatî mamosta Îsmaîl Beşikçî. Spas. Bi qasî ku ez dizanim tu sala 1939ê li Îskilîpê qeza bajarê Çorumê ji diya xwe bûyî. Te xwendina xwe ya destpêkê û navîn li Îskilîpê, lîse li Çorumê xwendiye. Sala 1962yê jî li Unîversîteya Enqerê Fakulteya Siyasetnasiyê xwendina xwe temam kiriye. Gelo rast in ev agahî? Belê. Ez sala 1939ê li Îskilîpê ji dayik bûme. Îskilîp li Anadoluya Navîn qeza bajarê Çorumê ye. Nifûsa wê homojen e. Ji aliyê etnîk jî û dînî jî homojen e. Tirk û Henefî. Malbata me jî wiha ye. Min dibistana destpêkê û ya navîn li Îskilîpê xwend. Lîse li Çorumê. Sala 1962yê min xwendina xwe ya li Fakulteya Siyasetnasiyê temam kir. Ez ji malbateke halnavincî me. Em çar xwişk û bira ne. Dê û bavê te çi kar dikirin? Dê û bavên min wefat kirine. Serê te sax be. Bavê min sala 1978ê wefat kir. 78 salî bû. 78 79 salî bû. Diya min 1989ê wefat kir. Ew jî 89 salî bû. Niha birayên min ên ji min mezintir hene, xwişka min heye, ez biçûkê xwişk û bira me. Bavê te çi kar dikir mamosta? Salên 1920, 1921ê mamosta bûye. Mezûnê Ruştiyê ye. Mamostatî kiriye. Şandine cepheyê. Lê ji ber ku şer qediyaye beşdarî şerî nebûye. Piştî 1923 dîsa mamostatiya xwe damandiye li Îskilîpê û li gund, gundê Kuzulukê ser bi Îskilîpê. Sala 1928ê dema ku alfabeya nuh hatiye qebûlkirin, bavê min întîbaq nekiriye. Sala 1932yê dev ji mamostatiyê berdaye. Di zaroktiya min de bavê min dikandar bû, wiha tê bîra min. Mamoste min carekî li cihekî xwendibû ku malbata te bi riya mubadeleyê hatiye Tirkiyê. Rast e gelo? Li ser dîroka şêniyên Îskilîpê agahiyên min ên tekûz tune ne. Gotinek wiha jî heye, sala 1402yê di navbera Tîmûr û Yildirim Bayezîd şerê Enqerê çêbûye. Di wî şerî de xelkê Îskilîpê piştgiriya Tîmûr kiriye. Rêveberiya Osmanî ya piştî hingê, rêveberiya piştî dewra fetretê ji ber piştgiriya Tîmûr Îskilîpî sirgûn kirine. Dibêjin sirgûnî Egeyê kirine û ji Egeyê xelk anîne Îskilîpê. Lê di vî warî de agahdariyên min ne tekûz in. Bi qasî ku min fam kir, agahdariya ku dibêje bi riya mubadeleyê ji Yunanistanê hatine ne rast e. Bi ya min ew ne rast e, çunkî mubadele salên 1920an çêbûye. Nuh e yanî. Lê xaniyê me yê berê ku niha hilweşiyaye sala 1826 Agahiya mubadeleyê ne rast e nexwe. Di esasê xaniyê me de nivîsarek wiha hebû ku sala 1826ê hatiye avakirin. Ez li Çorumê piçek mam e, her çende li merkeza wê mam, ez nikarim bêjim baş nas dikim lê li wê herêmê gelek kêm jî bibe gundên Çerkezan, gundên Kurdan, nifûsek Kurd heye. Li Îskilîpê jî ji bilî Tirkan ew hene? Nifûsa bajarê Îskilîpê xelkê qezayê Tirk û Henefî ne. Lê ew li her du aliyên çemê Qizil Irmakê gundên Kurdan yan gundên ku Kurd jî lê dijîn hene. Gundên Çerkezan jî hene. Gundên Çerkezan zêdetir li dorûberê Çorumê ne. Belkî di navbera Çorum û Îskilîpê de hene. Çevresinde, İskilip çevresinde değil de Çorum çevresinde, İskilip Çorum arasında olabilir. Min piçek jî ji ber vê yekê pirsî. Berî ku tu li Fakulteya Siyasetnasiyê bixwînî, te Kurd nas dikirin, têkiliyên te hebûn gelo? Ne têkiliyên siyasî lê yên rojane. Wiha li kolanê, li sûk û bazaran min gotina Kurd dibihîst. Bû nimûne digotin Eyşika Kurd filan. Agahiyeke Hemî ew qas bûn yanî. wiha hebû. Baş e, em dikarin bêjin ku gava ku tu xwendekar bûyî li unîversîteyê têkiliyên te bi Kurdan re zêdetir bûn, eleqeya te ji bo wan zêdetir bû. Berê ew ê dî, berê amadekirina teza xwe. Helbet, ev eleqedarî piştî mudaxaleya eskerî ya 27 Gulana. 1960 ye. Eleqedarî wiha zêde bû. Wê demê babetên cûr bi cûr bûn mijarên minaqeşê. Babetên pir cihêreng ketin rojevê. Bû nimûne bêbalansiya navbera herêman. Li Rojhilat şêxîtî, axatî, reforma erd, otonomiya unîversîteyê, du meclisî, azadiya çapemeniyê yanê babetên wiha dihatin minaqeşekirin. Gelek caran aktuel dibûn. Bû nimûne xelaya li Rojhilat ev jî pir dihat minaqeşekirin. Evana yanê nûçeyên radyoyan yên rojnameyan tiştên ku li rojnameyan dihatin nivîsandin, şiroveyan bala min dikişand. Ez dikarim bêjim piştî 1960 eleqeya min zêde bû. Bû nimûne reforma erd, şêxîtî û axatiya li Rojhilat, 55 axa, sirgûnbûna wan. Em dikarin bêjin ku nûçe û şiroveyên rojnameyan ên li ser wan babetan gelek bala min dikişand. Sala 1962yê tu çûyî eskeriyê? Belê. Te eskeriya xwe li Bedlîs û Colemêrgê kir ne wisa? Belê. Loma wê demê têkiliyên te bi Kurdan re zêdetir çêbûn, belkî jî ji ber ku tu li wê herêmê bûyî. Berî wê sala 1961ê têkiliyên min çêbûn. Hingê jê re digotin staja ji bo tehsîlê, gava meriv ji sinifa sê derbasî ya çarê dibû, mirov dişandin wîlayetan. Mebesta te Fakulteya Siyasetnasiyê ye? Belê. Xwendekarên ku ji sinifa sê derbasî ya çarê dibûn, bi ser bajaran dihatin belavkirin. Li wîlayetan li ba qeymeqam, li ba walî dest bi stajê dikirin. Meriv dikare bêje destpêka staja qeymeqamiyê. Hingê sala 1961ê bajarên wekî Îzmîr, Antalya, Bodrum, Stenbol hebûn û Xarpêt hebû. Min Xarpêt hilbijart. Çima? Piştî 27ê Gulana 1960ê gelek babetên cihê ketin rojevê, şêxîtî û axatiya li Rojhilat, reforma erd, 55 axa, yanî van babetan gelek bala min dikişand. Belkî jî ji ber eleqeya wiha ji bo ku pirsgirêkan li cihê wan bibînim, li cihê wan bi xwe nas Hingê tu çûyî Xarpêtê? Ez çûm Xarpêtê tevî hevalekî xwe. Ew Xarpêtî bû, min jî Xarpêt hilbijartibû. Li Xarpêtê, li Depê, li Paloyê, li Kebanê. Te çi dikir li wan deran? Li ba qeymeqam, li ba walî. Ji bo ku tu bibî xwedî tecrûbe. Erê, karên rojane çawa dimeşin? Bû nimûne bi qeymeqamê Kebanê re gelek caran em diçûn gundan. Çarekirina pirsgirêkên zêviyan wezîfa qeymeqamî bû. Her di vê qonaxa çarekirina pirsgirêkan de em diçûn gundan. Min cara pêşî bi awayekî berfireh Kurd li Kebanê dîtin. Hingê bendav tune bû. Projeya wê hebû. Digotin wê barajek bê çêkirin. Ez behsa sêava Firat, Mirad û Karasuyê dikim. Firat li cihê ku ez lê bûm gelek teng û kûr bû. Sala 1961ê li Kebanê li cihekî gelek teng û kûr diçû. Dihat gotin ku wê barajek çêbibe. Ez gelek caran diçûm gundan, li wan gundan. Qeymeqam û gundî bi riya tercûmanekî dipeyivîn. Min gotibû ku piştî 27 Gulana 1960 gelek babetên cihê dihatin minaqeşekirin. Yek ji wan babetên cihê jî tirkbûna Kurdan bû. Di rojnameyan de gotar dihatin belavkirin, Kurd Tirk in, zimanekî Kurdan tune ye. Gotinên wiha pir bûn. Profesoran dinivîsand, di rojnameyan de şirove jî hebûn. Li Kebanê, li Depê, li Paluyê gundiyan bi tenê biriya tercûmanan gazindên xwe digihandin qeymeqam. Yan jî qeymeqam bi tenê dikarîbû biriya tercûmanan guhdariya gundiyan bike. Li Enqerê dibêjin her kes Tirk e, bi navê Kurdî zimanek tune ye, eslê wî Tirkî ye. Tiştên wisa tên gotin û tên nivîsîn. Profesor hewl didin ku vana îspat bikin. Lê hûn sala 1961ê li Kebanê, li Depê, li Paluyê rastî rewşeke yekcar cihê tên. Kurdî tune ye lê tercûmanê Kurdî heye. Tercûman tune be qeymeqam axaftina Kurdan fam nake. Tercûman tune be Kurd nikarin guhdariya qeymeqam bikin. Evê rewşê pirsek di serê min de çêkir. Sê meha Tîrmeh û Tebax û Îlûna 1961ê ez bi qeymeqam re li gelek gundin Kebanê geriyam. Paşê dema ku tu çûyî eskeriyê, dema ku te li Bedlîs û Cûlemergê eskerî dikir, hîn jî. Min bi riya alîkariya Wezareta Karên Hundirî xwendibûm, çar sal e. Helbet gava em mezûn bûn, xizmeta mecbûrî hebû. Yanê Wezareta Karên Hundirî yekser tayîna te dida cihekî wek xizmeta mecbûrî. Îcar gava ez mezûn bûm, wan ez dam Çorumê wek memûrê maiyetê. Memûriya maiyetê ji xwe staja qeymeqamiyê bû. Min wek memûrê maiyetê zêde kar nekir, ez yekser çûm eskeriyê. Min dest bi eskeriyê kir. Payîza 1962yê ez êdî esker bûm. Te eskerî li Bedlîs û Cûlemergê kir. Em dikarin bêjin nasîn û têkiliyên te û Kurdan êdî zêdetir bûn ha? Wiha, salên 1962, 63 şeş meh dewra perwerdeyê hebû. Li Stenbol Tuzlayê li dibistana eskerî ya peyadeyê şeş meh perwerde hebû. Paşê tu pişkanê dikişînî, te wek asteymen dişînin ser wezîfê. Hingê becayî jî hebû, bû nimûne pişka te Trabzon derket. Ya min jî em bêjin Sêrt. Me dikarîbû em cihên xwe bi hev biguherin. Tu diçûyî Sêrtê, ez diçûm Trabzonê. Pevguherînek wiha hebû, jê re digotin becayîş. Adar yan jî Nîsana 1963 dewra perwerdeyê xilas bû. Pişkanê çêbû, ji min re Çorlu derket. Pişka hevalekî min Trabzon ya yekî din Bidlîs bû. Me her siyan di nava xwe de becayîş kir. Ez çûm Bidlîsê. Tu bi dilê xwe çûyî yanî? Erê, bi daxwaza dilê xwe. Ji ber eleqeya ku berî te niha behs kir. Erê, ji ber wê. Îcar Nîsan yan Gulanê li Bidlîsê ez pêrgî Kurdên koçer hatim. Koçer ji nav bajarê Bidlîsê derbas dibûn. Ji merkeza wê. Her wiha ji nav alaya piyadeyê. Rê alayiya me dikir du beş. Alayiya min alayiya piyade ya 34ê bû. Rê yanê riya Bedlîs û Tatwanê di nav alayiya me re derbas dibû. Koçer bi keriyên pezê xwe re diçûn. Erê, bi keriyên pezê xwe re, dewarên wan, pezê wan, helbet barên wan li hêstiran kiribûn. Jin, zarok, gelek kes. Min koçer aha Nîsan û Gulana 1963 li Bidlîsê dîtin. Paşê dawiya hefteyê ez gelek caran diçûm Nemrûdê filan yanê ji bona ku ez bi koçeran re bipeyivim. Tu bi tenê diçûyî? Çawa diçûyî? Bi tenê jî diçûm bi çend eskeran re jî. Tu bi wan re dipeyivî? Erê erê li Nemrûdê diman li zozanên Nemrûdê. Hingê belkî di serê te de nivîsîna lêkolînekê yan jî karekî wiha hebû? Hebû, erê, min bi bûrsa Wezareta Karên Hundirî dixwend, lê min dixwest derbasî unîversîteyê bibim. Min digot dibe ku ez riyekê bibînim, riyekê ku derbasî unîversîteyê Paşê tu çûyî Colemêrgê? Erê, sala 1963 li Başûr şer hebû. Di bin serokatiya Barzanî de Kurda şerê hikûmeta Iraqê dikir. Li ser vî şerî texmîneke wiha hebû. Di vî şerî de hikûmeta Iraqê dikare Kurdan tengav bike. Kurd jî mecbûr bibin ji sînor derbas bibin. Aha hingê divê Kurd li ser sînor bên girtin. Divê rê nedin wan ku ji sînor derbas bibin. Wezîfa we ew bû, wezîfa eskeran yanî. Ji Bedlîs, Mûş û Cewligê yekîneyên alîkar ji bo Gever û Şemzînanê hatin şandin. Sala 1947ê. Erê, 47ê te dî gava Komara Mehabad hilweşiya, hingê jî li Başûr tevlîheviyek wiha çêdibe. Mela Mistefa Barzanî digel 507 pêşmergeyan derbasî Geverê dibin û ji wir diçin Îranê, ji Îranê dîsa tên nav sînorên Tirkiyê. Yanê li ser sînor wiha bi zîkzaka xwe digihînin Çemê Aras û diçin Yekîtiya Sovyetan. Yanê sala 47ê çûneke wiha çêbûye. Îcar ji bona ku sala 1963 jî ev yek dubare nebe, li sînor tedbîran digirin bi taborên ji Bedlîs û Mûş û Cewligê, hêzên li Gever û Şemzînanê hatin xurtkirin. Ez jî di nav yekîneya ji Bidlîsê bûm. Havîna 1963 ez di ser sînor demekî dirêj mam. Li wir çi dihat kirin, we çi dikir? Bû nimûne ez qomandarê taborê ne bibore yê taximê bûm. Cihekî destnîşankirî heye, cihekî 8 kîlometreyî. Me ewlehiya wir diparast, tu rê li ber çûn û hatinê digirî, yên diçin û tên kontrol dikî. Sala 1964ê li Xozatê memûriya mayetê kiriye. Îcar 1964ê eskerî xilas bû. Ez dam Xozatê dawiya 64ê min 25 meh eskerî kiribû. Normal 24 meh bûn, min 25 meh kir. Ew çima? Ordiya Tirkan wê biketa Qibrisê, loma min mehek zêde eskerî kir. Piştî eskeriyê. Wezareta Karên Hundirî tayîna min da Xozatê. Lê ez li Xozatê nemam. Tu qet nemayî? Ez çûm Xozatê lê li wir nemam. Çûm Erziromê. Li Erziromê îmtihanên asîstaniyê hebûn. Ji xwe Unîversîteya Atatürk ya Erziromê jî nuh dihat avakirin. Sala 1964ê ez ketim Unîversîteya Atatürkî. Xizmeta min ya mecbûrî dewrî ser Wezareta Perwerdeya Millî bû. Unîversîte û Wezareta Perwerdeya Millî çawa dibe ev? Unîversîte ne otonom bû. Ez dibêjim hingî sê unîversîte hebûn yan ne? Unîversîteya Stenbolê, Unîversîteya Teknîkê ya Stenbolê û Unîversîteya Enqerê. Yên din unîversîteyên Orta Doğu, Îzmîr û Unîversîteya Atatürkê hîn nuh dihatin avakirin. Unîversîteya Atatürk ne otonom bû, girêdayî Wezareta Perwerdeya Millî bû. Loma xizmeta min ya mecbûrî veguhastin ser wê wezaretê. Sala 1967 te li Erziromê teza xwe ya doktorayê amade kir. Min li wir nivîsandiye Kışı Silvan Ovası'nda, yazı Nemrut ve Süphan yaylalarında geçiren bir göçebe aşiretin sosyal organizasyonu. Teza te ev e? Teza doktorayê. Di paşê her wê salê do mitinglerinin analizi, sala 1969ê Doğu'da değişim ve yapısal sorunlar göçebe Alikan aşireti û kitêba te ya hingê pir bi nav û deng Doğu Anadolu'nun düzeni hatin weşandin. Di 12 Adara 1971 de piştî ku cuntaya eskerî dest danî ser hukm, tu ji ber kitêba xwe hatî girtin. Ne wisa? İşte 1967'de Sala 67ê parêznameya teza doktora min çêbû meha Şubatê. Hingî Hasan Hüseyin Korkmazgil kovara Forumê derdixist. Yayınlanıyordu o zaman. Forum dergisi yayınlanıyordu. Hasan Hüseyin Korkmazgil. Forum dergisini çıkarıyor. Hasan Hüseyinê şair? Belê, Hasan Hüseyin Korkmazgil kovara Forumê derdixist. Min jî di wê kovarê de li ser Kurdên koçer nivîsar weşandin. Kurdên koçer li Rojhilatî, Şêxtî, Axatî li ser van babetan min gotar nivîsandin. Kovara Forumê wî çaxê 15 rojî bû. Li ser nivîsarên min reaksiyon peyda bûn. Reaksiyonên xwendevanan yan resmî? Ji çapemeniyê, ji çapemeniyê. Ji çapemeniyê? Erê ji CHP û ji çapemeniyê reaksiyon hatin. Reaksiyonên negatîf. Erê yên negatîf, yanê wek ev mirov çi dinivîse, dixwaze çi bêje? Dibêje Kurd, ma zimanê Kurdî heye, ev meriv çi dibêje, çi dinivîse, van derewan ji ku tîne? Reaksiyonên wiha bûn mehên havîna 1967. Payîza 67ê mitîngên Rojhilatê çêbûn, hingê rewşeke wiha peyda bû. Divê bibêjim feyde tê de heye. Serokê Komeleya Xwendekarên Rojhilata Anadoluyê û Başûrê Rojhilatê hebû. Ev heval xwendekarê Fakulteya Zîraetê bû. Serokê Komeleya Xwendekarên Xwendina Bilind ya Rojhilata Anadoluyê û Başûrê Rojhilatê. Hevalekî Diyarbekirî bû. Li Fakulteya Zîraetê dixwend û min jî li wir li ser sosyolojiya gunda ders didan. Hingê profesor tune bûn, asîstanan jî ders didan. Tu hingê asîstan bûyî, te doktora xwe nenivîsandibû hîn? Erê, asîstan bûm, lê hem berî û hem piştî doktorayê jî. Tu behsa Erziromê dikî, ne wisa? Erê, li Fakulteya Fen Edebiyatê dersên sosyolojiya giştî, li Fakulteya Zîraetê jî dersên li ser sosyolojiya gundan. Îcar ev hevalê ku min got xwendekar e, Serokê Komeleya Xwendekarên Xwendina Bilind ya Rojhilata Anadoluyê û Başûrê Rojhilat, gelek caran dihat oda min. Em dipeyivîn, me sohbet dikir, wî nivîsarên min yên di kovarê de jî dixwendin. Em li ser wan nivîseran dipeyivîn. Rojekê ji min re got. Vaye mitîng çêdibin li Diyarbekirê, li Farqînê mitîng çêdibin. Mitingler oluyor. Mitingên qelebalix. Diyarbakır'da, Silvan'da falan mitingler oluyor. Kalabalık. Pankart hene, axaftin hene. Tu jî dersên sosyolojiyê didî lê ev babet bala te nakşînin. Yanê mitîng qet bala te nakşînin. Lê divê tu bala xwe bidî ser bûyerin civakî, Kek Îsmaîl. Û gotinên wiha. Yanê rexne li min girtin. Hingê rojnameyan kêm cih dida mitîngan. Rojnameyên şeşrûpelî hebûn, çi zanim. Di rûpelê pêncê de nûçeyeke biçûçik. Nedixwestin zêde behsa van tiştan bikin yanî. Nedixwestin. Di çapemeniyê de li ser mîtîngan zêde nûçe tune bûn. Belkî min jî hebûna mîtîngên wiha cara pêşiyê ji wî hevalî bihîst. Min jî jê re wiha gotibû, Eger tu jî alîkariyê bikî, em bi hev re herin mîtîngên ji niha û pê de. Piştî hingê jî em bi hev re çûn. Ev heval hîn jî dijî gelo? Belê, ez navê nabêjim, ji profesoriyê teqawid bûye. Paşê hûn bi hev re çûn? Erê, em çûn Agiriyê bû nimûne, em çûn Dêrsimê, paşê em çûn Enqerê. Ji xwe mitînga dawiyê li Enqerê bû. Ew heval li wir hatibû girtin. Ez wî çaxê li Erzurumê bûm. Bi vî hawî min çend mitîng dîtin. Ez beşdar bûm, wekî temaşevan beşdar bûm. Helbet te analîza xwe ya li ser mitîngan piştî hingê nivîsand. Ez beşdar bûm. Ez di van mitîngan de rastî Behîce Boran û Memet Alî Aybar hatim. Ew dipeyivîn. Tarık Ziya Ekinci, Behice Boran û Mehmet Ali Aybar di mitîngê de peyivîn li Agiriyê. Piştî mitîngan min analîzên xwe li ser mitîngan nivîsandin. Ev jî di kovara forumê de hatin weşandin. Her wiha Wekî teksîr jî hatin weşandin, teksîreke firehtir bi navê Doğu Mitinglerinin Analizi. Em bêjin tu sed nusxeyan texsîr dikî û li hevalên xwe belav dikî. Lê wê demê wek kitêb nedihat weşandin. Van salên dawî hat weşandin. Nexêr, teksîr. Ev teksîr bû. Mitîng sala 67 çêbûn, teksîr 1968 yan jî di dawiya sala 67 weşiya. Ez wekî dawiya sala 1967 dizanim. Dikare wiha be. Îcar ev pêvajo bû destpêka nakokiya min û dewletê. Yanê Doğu mitînglerinin analîzî, nivîsarên li ser vî babetê, beşdariya min ya mitîngan, çavdêriya min ya mitîngan, nivîsarên min yên li ser mitîngan, ev hemû bûn sedem ku li unîversîteyê li hember min muxalefetek peyda bibe. Di derheqê min de lêpirsînên îdarî dest pê kirin. Tu beşdarî mitîngan bûyî, armanca te çi bû, çima beşdar bûyî, maneya wan ji bo te çi ye? Niye katıldın? Ne anlamı var? Yanî wekî lêpirsînekê. Lêpirsîna Pirsên wiha ji te tên kirin. Erê, tu çima beşdarî mitîngên wiha bûyî, armanca te çi ye, fikra te çi ye? Pirsên wiha. Sala 1968 di wê navê re di dersên min de jî carna mefhûmên wekî pirsgirêka rojhilat, kurd, zimanê kurdî derbas dibûn. Û xwendekaran ji bo xwe not dinivîsandin. Îcar xwendekarên MHP'yî jî ji ber mefhûmên Kurd, Kurdî, pirsgirêka Rojhilat, Partiya Karkeran giliyê min kiriye. Beni şikayet etmişler. Li ser vê yekê li ser min lêpirsîna îdarî dest pê kir. Yani Kürt diyorsun ne demek istiyorsun? Kürt var Yanî dipirsin tu dibêjî Kurd dixwazî çi bibêjî? Ma Kurd hene, zimanekî ku navê yê Kurdî be heye, tu van tişta li ku li hev tînî? Tiştên wiha. İşte Orhan Türkdoğan O da asîstan de qidemlî bû. Hingê Orhan Türkdoğan jî asîstan bû, lê asîstanekî qedemlî bû. Wî ixbarî li ser min daye. Li ser ixbara wî lêpirsînê dest pê kiribû. Wê rojê min kitêbeke Profesor Orhan Türkdoğan dît li ser Zazayan, dibêje Zaza ne Kurd in filan. Ev muxbîr her ew Orhan Türkdoğan e. Ew e. Erê erê. Hingê asîstan bû û lê ji min qedemlîtir bû. Hingê wiha digot, Niha jî dixebite ku kurdbûna zazayan îsbat bike. Em wî li wir bihêlin mamosta. Tu kengî ji ber vê yekî ketî mehkemeyan? Ev lêpirsînên îdarî salên 1968 69ê çêbûn. Tedî min berî niha gotibû ku min li Fakulteya Zîraetê dersên li ser sosyolojiya gundan û li Fakulteya Fen Edebiyatê jî dersên sosyolojiya giştî didan. Dersên li Fakulteya Zîraetê her berdewam kirin, lê rê li ber dersên Fakulteya Fen Edebiyatê girtin. Ji ber vê yekê. Ji ber lêpirsînên îdarî rê li ber girtin. Sala 1969ê tevgerine xwendekaran hebûn li unîversîteyê. Hin xwendekar gelek caran dihatin oda min, em dipeyivîn, me minaqeşe dikir. Xwendekarên şorişgêr. Erê, bo nimûne. Gelek xwendekar. Ji xwendekarên Kurd niha kes tê bîra te? Onları hatırlamaya çalışıyorum. Örneğin Ahmet Aras var. Hene, ez hewl didim ku bînim bîra xwe. Ahmet Aras hebû. Ji xwendekarên xwendekarên şoreşger Kadîr Manga hebû. Tu dizanî Kadîr Manga paşê li Çiyayê Nûrhakê hat kuştin. Evet. Hevalekî wî jî hebû. Ez hewl didim ku navê wî bînim bîra xwe. Tedî yê ku demeke berê jina wî mir. Sinan. Sinan Cemgîl. Bi Sinan Cemgîl re. Ma Sinan Cemgîl li Unîversîteya Atatürkê dixwend. Sinan li ODTÜyê bû, Kadîr Manga li Atatürk Unîversîtesî. Tamam, tamam. Kadîr tevî Sinan Cemgîl hatibû kuştin sala 1971ê. A hevalên wiha hebûn li unîversîteyê pirî caran tevger û bûyerên xwendekaran çêdibûn. Yanê li ser min digotin ku ez xwendekaran pîj dikim, bi fikrên xirab mejiyê wan xera dikim filan. Aha di dawiya lêpirsînên îdarî de ez ji wezîfeya xwe hatim derxistin. Ji aliyê rektor ve. Erê, ji aliyê rêveberiya unîversîteyê ve. Hingê Kemal Büyükoğlu rektor bû. Erê, Kemal Büyükoğlu tîrmeha 1970 ez ji wezîfê hatim derxistin. Heta bîstê tîrmehê tatîla adlî dest pê dike dê. Wê rojê ez ji kar hatim derxistin, qey ji bo vê yekê vaye tatîla adlî dest pê dike. Yanî êdî nikare tiştekî jî bike. Tiştekî wiha, gerçî mahkemeyên nobedar jî hene. Baş e te çi kir? Tu paşê çûyî ku derê? Min miracaetî Daniştayê kir. Te dî tiştek heye jê re dibêjin rawestandina bi cih anîna biryarê. Daniştayê biryara rawestandinê da lê rêveberiya unîversîteyê ev biryar bi cih neanî. Ma heqê unîversîteyê hebû, di eslê xwe de tune ye. Na tune ye. Heqê bi dawî anîna wezîfa min ya unîversîteyê jî tune bû. Ji ber vê yekê tune ye. Hingê hingê hîn di derheqa min de lêpirsîna adlî tune bû. Bi tenê lêpirsîna îdarî hebû. Yanî ji ber ku lêpirsîna adlî tune bû, heqê cezadanê jî tune bû. Sala 69ê 1970 ye. Îcar li gor qanûna unîversîteyan ya wê demê diviyabû te di demeke sînorkirî de têza doktoraya xwe biqedanda. Eger di nav wê demê de em bêjin pênc sal in, eger di hundirê pênc salan de te têza xwe, doktoraya xwe temam nekir, dikare te ji wezîfeyê derxe. Li gor qanûna unîversîteyan ya wê demê selahiyetek wiha hebû. Li gor wê qanûnê tu ji kar hatî derxistin. Min doktoraya xwe di wextê xwe de xilas kiribû, loma dibêjim. Yanî ne qanûnî ye, nikare biryarekê wiha bide. Bi dawî anîna karê min jî xelet bû. Yanî unîversîte otonom e. Di warê lêkolîn û etûdan de otonom e. Ji ber wê yekê bi dawî anîna karê min xelet e. Benim görevime son verilmesi yanlıştır. Böyle Min miracaeta wiha dabû Daniştayê. Unîversîteyê jî xwe wiha parast. Got unîversîteya me ne otonom e. Em dikarin bikin yani. Erê em dikarin bikin. Erê tam wiha. Em dikarin bikin. Unîversîteya me ne otonom e. Nakeve ber qanûna unîversîteyan. Loma jî em dikarin karên wiha bikin. Karên wiha em dikarin dikarin bikin. Yanê ji bo silametiya dewlet û milet, ji bo qenciya dewletê em dikarin karên wiha bikin. Sala 1970 ez ji kar hatim derxistin. Biryara Daniştayê ya rawestandinê nehat bicîhanîn. Li ser vê yekê min li Enqerê miracaetê Fakulteya Siyasetnasiyê kir. Hingê li wir jî îmtihanên asîstaniya beşê sosyolojiyê hebûn. Tu bi îmtihanê ketî? Erê, min miracaet wê derê kir. Dema ku êdî min dikir dest li wir dest bi kar bikim, vê carê jî Unîversîteya Ataturkê biryara daniştayê qebûl kir, lê min êdî. Dizanin tu li Fakulteya Enqerê ketî kar. Erê, ji bona ku rê li ber vî karê nû bikin. Helbet dizanin. Ji bo rê li ber bigirin biryar bi cih anîn, hingê di navbera Fakulteya Siyasetnasî û Unîversîteya Erzurumê de dijatiyek wiha peyda bû. Di destpêka 1971ê êdî min li Fakulteya Siyasetnasiyê dest bi kar kiribû. Hingê jî cunta hat. Erê, di duwazdehê Adarê de cunta hat ser hikûm. Vê carê jî ew dosyayên lêpirsînên îdarî hebûn dê. Gava ez ji kar hatibûm derxistin. Ew dosya nizanim bû Komutaniya Skuyonetîma Diyarbekirê, Skuyonetîma Enqerê, Skuyonetîma Edenê. Ji wan re hatin şandin. Ji Komutaniya Skuyonetîma Stenbolê re çi zanim? Ew dosya ji hemû serokatiyên Skuyonetîmê re şandine. Komutaniya Skuyonetîma Diyarbekirê xwe wezîfedar his kiriye. Aha ji ber wan dosyayan lêpirsînên îdarî ez li Fakulteya Siyasetnasiyê hatim girtin û ez birim Diyarbekirê. Kengê bû? Nozdeyê Hezîrana sala 1971ê. Wan ji unîversîteyê tu birî? Erê. Ez li Fakulteya Siyasetnasiyê hatim girtin. Mamostayê me Îbrahîm Yasa hebû. Ez bi wî re li odeyekê rûniştî bûm. Em wisa hemberî hev rûniştî bûm. Ez dibêjim qey Üsteymenek bû, ket hundir û pirsa min kir. Got, Em li Îsmaîl Beşikçî digerin. Min got, Îsmaîl Beşikçî ez im. Got, Em dixwazin bîstekê bi te re bipeyivin, bi me re were. Aha em bi hev re ji odê derketin. Derketin bû ew derketin. Ez birim Diyarbekirê. Tu çawa bo Diyarbekirê hatî veguhastin bi erebê? Belê, bi erebê. Helbet hingî em li Enqerê têra xwe gerandin. Mamak, Komutaniya Skûyne tîmê piştî wê bû merkezê. Ji bo formalîteyan. Kî li min digere? Yanê ji bo formalîteyan. Yekî desteserkirina min xwestiye. Lê ew kî ye? Ji bo zanîna vê yekê em gelek geriyan. Em çûn Komutaniya Skûyne Tîmê ya Enqerê, merkez, Komutaniya Merkezî ya Cendirmeya. Paşê em çûn emniyetê. Li emniyeta Enqerê hat zanîn ku ji aliyê Skûyne Tîma Diyarbekirê li min tê gerîn. Wan ez birim Diyarbekirê. Baş e, di vê navê re ez dixwazim tiştekî din bipirsim. Xebata te ya li ser eşîreta Alîkan kengê bû? 1967. Ew warlêkolînek bû, yanî li cihê ku eşîr dijiya hatibû kirin, ne wisa? Erê, ew têz ew bû. Teza te ew bû. Şibata 1967 bû, payîza 67 jî îcar ji ber mitîngên Rojhilatê êdî di navbera min û îdareyê de dijitiyekê dest pê kir. Ji ber vê yekê hat bîra min, gelo wek lêkolîna ku li cih bê kirin bi tenê ev xebata te heye? Erê, meriv dikare bêje wiha ye. Xebatên din zêdetir. Zêdetir etûd in li ser mefhûma metoda zanistî. Baş e, berî niha te gotibû lê heke mimkin be ez dixwazim bi detay bizanim. Te di qala hin mamosteyên unîversîteyê, doçent, profesor yan jî asîstanên Unîversîteya Atatürkê kiribû. Ji wan kesî îxbara te kiribû û paşê li ser te li mehkemeyê sixwêne timê îfade dabû gelo? Ez dibêjim qey tiştekî wiha hebû? Hebûn. Yên ku li ba Komutaniya Skû Yönetimê îxbara min kiribûn, rektor bi xwe. Kemal Buyukoğlu. Dekanê Fakulteya Fen Edebiyatê, Dekanê Fakulteya Zîraetê, Dekanê Fakulteya Tibbê. Navên wan nayên bîra te? Rektor û dekan îxbariya min dikin, lê di îxbarnameyê de navên profesorên din jî hene. Her wiha xwendekarên MHP'yî yên ku dersa sosyolojiya giştî dixwendin. Genel sosyoloji dersi okuyan. Ma tu dibêjî mamosteyên wan ew pîj dikirin? Belê, nêzîkî 60 hebên wiha. Bêşikçî ji daxwaziyê dike, Bêşikçî behsa hinekên bi navê Kurd dike, Bêşikçî xayîntiya welatî dike û her wekî din. Gelo ji wan yên ku hatin Diyarbekirê û li ser te îfade dan jî hebûn? Ez sala 1971ê hatim desteserkirin û bo Diyarbekirê hatim veguhestin. Li wir tewqîfa min birîn, doza mehkemeyê vebû. Ez birim îfadê. Di hundirê hefteyekê de ez ji bo îfadê birim ba sawciyê eskerî. Hingê ew dihat gotin, Tu behsa Kurdan dikî, ma xelkekî wiha heye? Zimanekî wiha heye? Di heman demê de digotin te propagandaya komunîzmê kiriye, yanê li aliyekî propaganda komunîzmê, di heman demê de jî propagandaya kurdîtiyê. Ayrıca Kürtçülük propagandası. Helbet li gor bendên cihê yên qanûnan cezayên wan ên cihê jî hene. Bêguman, birê yekem yê madeya 142yê ji bo propagandaya komunîzmê, birê siyem jî ji bo propagandaya kurdîtiyê. Wê rojê dûr û dirêj îfada min girtin. Min nivîsarên xwe parastin. Kurd hene, zimanê kurdî heye. Ji xwe min ew nivîsandibûn. Min ew parastin. Sawcî jî parastina min wekî lêmikurhatina sûc şirove kir û li ser vê yekê dawe hat vekirin. Tutanağa geçirdi yani. Evet. Ve bunun üzerine dava açıldı. İşte 1972'nin kışında da Zivistana 1972 yê duyê jî ew rektor û dekan û çend asîstan û çend xwendekar ji bona ku di mehkemê de amade bin û îfadê bidin anîn Diyarbekirê. Mahkeme huzurunda dinlenmek için getirildiler. İki gün sürdü o. Di rojan ajot wî çaxî min bi wan re gelek minaqeşe kir. Wan jî digot Kurd tune ne. Kürtlerin olmadığını. Di mehkemê de tu minaqeşe dikî? Erê, wan digot Kurd tune ne, zimanê kurdî tune ye. Min jî digot ev bi awayekî objektîv hene. Di nav wan de Kurd jî hebûn gelo? Dibe ku hebe. Baş e mamosta. Ev qas wext di navberê de çû û îro li Tirkiye hema bêje her kes hebûna Kurdan qebûl dike. Hat famkirin ku tiştên ku hingê digotin ne rast bûn, derew ne pûç û vala bûn. Ji wan mamosteyên unîversîteyê yên ku îro rexne li xwe bigirin, ji xeletiya xwe ya berê vegerin hene gelo? Yan jî hûn qet pêrgî wan tên? Îro helwesta wan çi ye? Tu dikarî tiştekî bêjî? Ez pêrgî wan nehatime. Ez rastî yên ku giliya min kirin hatin mehkemê îfade dan nehatime. Wan hin gotarên wiha dinivîsandin mîna Orhan Türkdoğan di vê meseleyê de helwêsta dewletê Înkar e. Yanê înkara Kurdan, înkara zimanê Kurdî ev siyaseta resmî ya dewletê ye. Dewletê ev siyaset domand. Helbet roja îro êdî ne mimkin bû ku ev siyaset bête domandin. Tekoşîneka gerîllayî çêbû. Di pêvajoya vê têkoşînê de êdî dewletê nikarî vê siyasetê bidomîne. Îcar niha jî hebûna Kurdan qebûl dike lê nav lê nake, navê pirsgirêkê lê nake yan jî xelet. Dixwaze manîpule bike yanî. Navê şaş lê dike, pirsê bi navê rast bi nav nake. Ez bawer nakim ku ew kes rexnê li xwe bigirin. Ne dewlet ne jî kesên îxbarî kirîn. Ew dîsa her bi awayekî ji awayan îdeolojiya resmî ya dewletê diparêzin. Şu veya bu oranda yine savunuyorlar. Ne demiş İmam Efendi? İşte bizim İskilip'ten de bir e, anarşist çıktı ve İskilip'imizi lekeledi. İskilip'imizin şerefli adını lekeledi gibi böyle şeyler. Babanız da camide o sırada. Evet, o da ne bileyim böyle bir baygınlık falan geçirmiş eve zor götürmüşler.